Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bahwerî û Civak dikin. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser fêrbûn û berhemên xwendina Qur'ana pîroz. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Qur'ana pîroz werîsê Xwedayê qalind û bihêz e. Qur'ana pîroz ronahiya Xwedanê Izzetê ye. Ji bo vê yekê pêxember dibêje silavin Xweda lê. Ê herî baş ê ku xwe fêrî Qur'ana pîroz bike û derdorê xwe jî fêrî Qur'ana pîroz bike. Û tu dinerê jî Qur'ana pîroz tiştê herî şêrîn û ji her tişî şêrîntir e li ber dilê Xweda. Dibêjin Zarokê xwe fêrî Qur'ana pîroz bikin. Wê Qur'ana pîroz wa fêrî her tiştê baş bike. Mirov dibînê dilay ku mirov nikare tîpekê ji Qur'ana pîroz biguhere lê dema ku tu xwendekarê Qur'ana pîroz be wê xwendekar Ew xwendekarê Qur'ana pîroz, Qur'ana pîroz wî diguhere, rewşa wî diguhere, exlaqê wî diguhere, baştir dike, qenctir dike. Ji bo vê yekê dema ku ji diya me Aîşa lêpirsîn kirin razîbûna Xweda lê be, goma exlaqê pêxember çawa bû? Got, Kane xuluquhu el-Qur'an. Yanî exlaqê pêxember Qur'ana pîroz bû. Belê beşdar nêja û delal temaşevanê Rojava TV. Me gelek pirsin giranbuha di derheqê mijara xwe de me amade kirine û em ê temama ji mêvanê xeleka xwe lêpirsîn bikin û em ê bersivê wa jî jê bibîzin. Mêvanê xeleka me mamoste Ebdilhemîd Hemo, lêkolîner û mamosteyê olî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama civak û bawerî. Xêra Xwedê li te bê Seyda û ez spasiya te dikim û spasiya qenatê Rojava dikim ku ev mecal da me ku em tiştekî mufîd ji ê guhdara re û ê ku me dibînê jî em ji wa re bêjin ser Qur'ana Kerîm û ser xêra Qur'ana Kerîm înşaEllahu Teala. Gelkî bi xêr mamosteyê giranbuha û rêzdar. Weke lêpirsînkê dikeve dilê her kesî de û dixwaze pirsa wê vê kêlîkê ji devê te bibihîze. Pênasiya Qur'ana pîroz çi ye? Seyda Qur'ana pîroz gotinê Rebbil Alemîn in, gotinê Xweda ne. Ê ku Cibrîl, Melek Cibrîl aleyhîsselam ew gotin anîne ji cem Xweda û danîne danîne ser dilê û qelbê pêxemberê me Muhammed aleyhî selat weselam bi lefzê erebî bi gotina erebî Quran Rebbil Alemîn dibêje inna enzelnahu Quranen erebiyen leallekum teaqilun. Ev gotinê hana ê ku bixwênê xwendina wê îbadet e. Xwendina wê taet e. Ev gotinê hana di meshefê de hatiye nivîsandin. Ewwelê wana sûretê dibêjinê Sûret Fatiha û taliya wê sûretê Qul eûzû bi rabbin nas Sûret Nas. Tiştekî dî tê de heye ên ev gotinê hene kes nikarê weka we bîş. Ev gotinê ha dibêjin e'cezel bulegâ wel fusahâ an ye'tû bi mislih. Kes nikarê lê enu gotinê Rabbil Alemîn e. Pêşê hineka got ku inu wela evîna ji xwe re çêkiriya cem xwe çêkir got madem kî win dibê ji xwe re çêkirin win jî weke wî bênin. Win karibin weke wî bênin manayê na wî ji xwe re çêkiriya. Wextê ku win nikaribin weke bînin îdin ne ji xwe re çêkiriya. În kuntum fî reybin mimma nezzelna ala ebdina fe'tu bi suretin min mislihi wed'u şuhada'ekum în kuntum sadiqîn. Ber bên alîkariya we jî bikin heke hûn karibin weke wê bînin. Û tu çi dibêjî dibê welen welem tef'a fe in lem tef'alu welen tef'alu. Ya Allah. ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين دوبرة تشكي دي بيجي تحديات قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. مساعدة عبد يجيب كل كاربين. إذا أم بيجن وقت بتعبير عربي جد بيجن بكتاب الله المنزل على رسول محمد بلفظه ومعناه. المعجز بأقصر سورة منه المتعبد بتلاوته المنقول إلينا بالتواتر المفيد للقطع واليقين المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى أول آخر سورة الناس. ما شاء الله. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إذا أف گوتنێ خوادانا و ئەف گوتن جبریل پێدا کەتیە سەر قەلبی و دلی محەممەد عەلەیهی الصلاة والسلام و کەس نکارێ وەک ئەو ئەیژ بینی محەممەد چ دبێژی عەلەیهی الصلاة والسلام؟ دەبێ أنا أفصح العرب وأوتيت جوامع الكلم. کەس وەکە من فەسیح نینە. ما شاء الله. لكن گو خەبارە وینا گوتنی وی ت مقارنێ ب گوتنێ قورئانێ دکێ ت دمەیزینێ دوور دوو قورئانێ دەیە نە دووەرای ئندوو چیکایە میسالاوێ چیە؟ رسولات بێژێ چێ پێخەمبەر علیه الصلاة والسلام دبێ رب د حدیثا قدسی أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت. چاڤا نەدیتیە ولا أذن سمعت. گوهاژی حس نەکردیا ولا خطر على قلب بشر. نەکەتێ سەر دلی ئەی ئینسان و کەژ پێ نەفکرێ ولو جوارگەریا ئەف وەختێ رسول الله گوتیا قورآن چ دبێژی وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. دگوتنا تەنێ خلاص کرد. چ تشتێ گوت بخوازێ هەیە و چ تشتێ گوت چاوێتە پێ کێف خۆش ببێ هەیە. فإذا أفا تعريفا كتاب القرآن الكريم قوتني رب العالمين إيه خدانا قو جبريل في واداكتيا سر قلب محمد عليه الصلاة والسلام. باشە مامۆستا پێخەمبەر دبێژە سلاڤن خودا لێ ئێ باش ئێ گو خwe فێری قورئانا پیرۆز بکە هەروەها نەولۆ تەنێ دەردۆری خۆ ژی فێری قورئانا پیرۆز بکە ji vê peyva ji devê pêxemberî pîroz silavin Xuda lê tê naskirin ku mirov dema xwe fêrî Qur'ana pîroz dike û xwe wek gotî Qur'ana pîroz dixwîne tu nerê xêreke mezin e. Lê em lê pirsîn dikin çima fêrbûna Qur'ana pîroz û wê xêreke mezin be û gelo delîlê me ji vê yekê çi hene? Seyda êgo Qur'ana pîroz bixwînî ew Qur'ana pîroz tewcîhat tê de hene, telîmat tê de hene, berêyekî dê xêrê û berêyekî jî şer diguherî digerî. Ya dîtirê jî êgo meselen wê wê dersê didê ê xwediyê ku wî bielimînî ev Qur'ana hene dibê weka ilm yuntefe'u bihî li pişt wî jî dimênê wextê ku dinyayê jî çû ew ilm dû vî de dimênê mana wê xêr jê re dimên xêr jê re tê wextê derza didê xêra û wextê ku dinyayê jî xêra û wextê jê diçê jî kê xêra wî dimênê dûv da madem kî ev eddalu alel xeyrî كفاعله ومن سن سنة في الإسلام فله أجرها وأجر من عمل بها دون أن ينقص من أجورهم شيء. ورسول الله حديث كديد بيجي إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث صدقة جارية جامیکی آواکی چمکی چێکی بیرەکێ بکۆلێ أو علم ينتفع به. Qur'ana ilmî muntefa û ilmê dînê dinyayê jî û ilmê axretê jî. Ew weledin salihin yed'u lehu. Ev delîla me çi ye vê gotina me ev gotinê me an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem gotiye çi? Xeyrukum men tealleme el-Qur'ane ve allemehu. Te te gotinê Rabbil Alemîn teallimî û kelamil mulûkî mulûkul kelam. Sedaq. Kelamil mulûkî mulûkul kelam. Sedaq. Teallimî gotina gotina Xweda fe manayê te bi wê gotinê te bilind bûyî. We elleme û te we elleme de ê dûv te de jî kê te bimêne jî ew çi tiştê hate elmandin piştî te welew sed salî 200 salî ew xêr ji te re tê. Ew xêr ji te re tê. Xeyrukum hedîs taban hedîs sehîhe rewahu'l Buxarî. Xeyrukum men teallemel Qur'ana we ellemehu. Ev xêr e. Ê baş e seydayê min. Quran ronahiya Xuda ye. Tu karî vê yekê ji me şîrove bike. Quran ronahiya ew e û Bi wê Quranê rê didê ber alemê û wa didênê ser riya rast û şewqê bi wa ve dikê û tişta tiştê ku ne li bîra wa jî kê tê bîra wan e. Resûlullah dibêje çi an Bureyde qala qala Resûlullah men qera'el Qur'ane ve teallemehu ve amile bihi Ev ronayê li dinyayê. Ulbise yewmel qiyameti tacen min nur daw'uhu mislu daw'i eşşems. Ev ronayî ye. Ronayî ye. Û Ebû Zer hatiye cem Resulullah, Ebû Zer sahabî ye. Got ya Resulullah ewsînî. Got aleyke bi teqwallah. Tu ji Xwedê bitirsa, got tu ji Xwedê tirsî rêya te rast bû. Fe innehu ra'sul emrî kullih. Qalu ya Resul, qala ya Resulullah zidnî tişkî dîn ji min re bêje. Qala aleyke bi tilawetel Quran. Quran. Fe innehu nurun leke fil ard ve zuxrun leke fis sema. Nura نور الدنيا الدنيا والعردي والعظمي تبي الرصيد اشترى وتبي راس مال. معنای te rasî ji xwe çêkir û te rasmal çêkir. Tişkî dî vê cihaya Quran Resulullah dibêjî innu mudareset el-Quran. Aha mudareset el-Quran innu hinek ew ê levrûnin ji bo ku Quranê pevre bixwînin pevre muraciat dikin. Ji bo xwe ji hevdû bielimînin û meyzênin ka çi hikm di vê Quran di vê ayetê de heye û ka tefsîra vê ayetê çawa ye û di wê wextê ku pevre dixwînin Din gelek ji wana hay ji dinyayê namînin. Hemû fikirê wa dikeve wê wê çîkeha de. Yanî vê dibê ev mudaresa Quran, mudaresa tel Quran ji bo çi? Ewelen tu ji bo tu ji bîr nekî. Tu ji bo ji bîr nekin. لأن رسول الله بيتعاهدوا هذا القرآن فإنه أشد تفلتا من الإبل في عقولها. دجا ديك جبير تكي. Ya dîtirê jî kî wextê ku tu wê wê ji pev re dixwînî wilo hidûbiyekî re çêdibî esabêkî dihedin heta yekî hinek ji wa mala ji va ehlê Xwedê dibî dibî derdina hacetin bi me re çêdibin di lehezat bi ser me de tên ku wilo em vê nimetê ne û em hadin û em murtahin û esabê me hadin Em bê ku ehlê cînetê jî ne wilo bin, manayê cînet gelekî xweş e. Manayê cînet gelekî xweş e û dibê dibê em di nimetekê de ne ku milûk zanîbane bê ev nimet em çiqa tê de ne wê hatibe bi şûra şerê me kiribane ji wê vê nimetê ji nav me nav revê me destê me derxî. Feîzen mudareset Quran lev dirûnin Ji xwe re muracieyê dikin, tefsîra ayetê çêk dikin, tiştê ku tê de melûmatên tê de hev ji hev re dibêjin, hevdû dinewirênin yanî dibê weke eqil bi eqil tê tê qewînkirin û teşhîzkirin. Resûla çi dibêje vê ca? An Ebî Hureyre, Mectema'a qewmun fî beytin min buyûtillah. Çi mala Xwedê bê, çi mizgeft bê, çi deverke dî bê. Yetlûne kitaballah. Qur'anê ji xwe ve yetedaresûnehu fîma beynehum tefsîra wê na, hikmê tê da, tecwîda wê, tiştê wê ayetê hene. Çi tê dî İlla nezelet tiştek cem Xwedê belaş nîne. İlla nezelet aleyhimus sekîne hidû. Itmiinan, Ela bi zikrillahî tatmainnul qulûb, hidû û itmiinan û rahetil bal bi wan çêdibî. Ve ğeşiyethumur rahme, rehme bi ser wan de tê û xêr bi ser wan de tê madem kî di wî cihî de ne û di wî warî de ne. Ve heffethumul melaîke, melaîke jî têne dora wan e hem hîrasata wan dikin û hem hîfazeta hîfazê ser wan dikin û hem ji xwe fêdê jî dibînin. Maşallah, maşallah. Lakin tişkî dî vê cih heye. Ve zekerahumullahu fî men indeh. Divê Rabbil Alemîn wesfê wa didê li ê ku cem wî bin, melaîketê cem wî wesfê wa didê. Ev tiştekî gelekî mezin e. Heyekê derkê şêxeke wilo îştexalî got di televîzyonê de got min bihîst Ku navê me û zikrê me hate zikirkirin di dîwana melek de. Ku ez men ena ku ez kî me heta ku dîwana melek de navê min tê gotin û zikrê min tê gotin. Vê cema em bê wextê ku yek meselen bê wela daîra wezîr behsa te kir. Daîra wezîr behsa te kir. Ew manaya ez tişkî gelkî bilind im heta ku behsa min kiriya. Vê cê wextê ku yek bê wela li cem Xweda behsa te hatiye kirin. Allahu Ekber ve zekerahumullahu fî men inde û ev hedîseha sehîha rewahu Muslim. Sedeq yanî bêgoman Quran dibe sedema ku Xwedê Teala ji mirov hez dike û şuxlê mirovî dinyayê jî bi bafîka xwendina Quranê serrast dike. Te tiştek anî bîra min di vê qiseta ku te anî ji xwe tu jî dizane lê em ê bêjin ji bo hema giringiya wê û beşdar e. Dibê carekê bavê Zor, Eba Zor radiyallahu anh hatiye cem Pêxember aleyhi selatu weselam. Gotiye ya Eba Zor Cibrîl silava li te dike. Eba Zor dilayî ma. Got ma ya Pêxemberê Xuda qey Cibrîl min nas dike? Got wele min jî ev jê pirsî. Got min got ma tu cibe te Ebazir nas dike? Got erê. Wek got li ezmana di nav melaîke de de bi nav û deng e û navdar bûye bêhtirî xwe got ana li ser wê erdê rûyî nas kir. Got min lêpirsîn kir got min got ma bavê Zir Ebazir bi çi yekê giha vê astê? Got bi xwendina Sûretul Îxlas, xwendina Qul huwallahu ehed. Bêguman Qul huwallahu ehed wek ku her kes dizane sûretek ji Qur'ana pîroz e. Evaya dema ku veya dixwîne û bûye pirsika ser zimanê wî bûye wek wirdekê jê re bi vê bafîkê li ezmana li nav melaîketa bi nav û deng bûye û navdar bûye. Îca wê çawa wê ew kesê ku daim li Quranê xwedî derdikeve û li xwendina wê xwedî derdikeve û we gotianî xwe fêrî Quranê dike û derdorê xwe jî fêrî Quranê dike. Lê belê gelek cara me bihîstiye. Yanî wek mînakê ji te re bêjim dibê Umar radiyallahu anhu nexweş bi Fatîha ser wat xwendin rehet dikir. Lê wilo camêr dibêjin dibê Umer çû. Lê Quran ma. Quran ma. Ha. Aha. Gelo heta bi çi astê em karin bêjin Quran dermanê nexweşayê. Û çi delîlê me ji vê yekê hene? Rast e, bi xwendina Quranê hege mirov bixwîne mirov rehet dibe ji êşa wek ku mirov derman bixwe û yan jî kesin hebin wek carna jî ruqye hene tu nerihinin nexweşin sewesîne diçin cem kesna li ser wan Quranê dixwînin çendakî dibê em baş bûn bi bafîka ku Quran li ser me hat xwendin yan me li ser xwe xwend. Tikarî vê yekê ji me re şîrove bike. Quran delîla Rebbil Alemîn dibê ve nunezzilu minel Quranî ma huwe şîfaun ve rehmetun lil mu'minîn. Û ser zimanê Îbrahîm aleyhîsselam dibêjê wellezî huwe yut'îmunî ve yesqînî ve îzâ meridtu fehuwe yeşfîn. Şîfa di destê Rebbil Alemîn de ye. Ve ne'em billah. Şîfa di destê Rebbil Alemîn de ye. Û Rebbil Alemîn gotiye huwe şîfaun ve rahme. Ve nunezzilu minel Qur'anî ma huwe şîfaun ve rahme. Ulemayê me dibêjin dibê çi? Dibê derman heye nexweşiyê rehet kî û heye rehet nekî. Lakin wextê bû şîfa. Quran ku mirovek hebî û îmanayî bi Xweda bî û îmanayî bi Quranê bî û di riya rast de bî û bixwazî ku Xweda wî şefa bikî di riya Quranê de dibê şîfa. El Quran şîfa Xwedê Xweda wilo gotiya dibê şîfa ji du tişta re çêdibîn hem şîfa nefsî û qelbî. Dibê merada nefsî jî kêf Quranê rehet bî ke'ennehu weke manewiyatê wî bilind dibin, hidû pê re çê dibê, teşcî pê re çê dibê we şîfaun bedenî û şîfa bedenî. Û Resûlullah daîmen wextê ku tişt şekwe ji deverkê dikir destê xwe didanî ser û muewwîzat dixwendin. Qul qul huwallahu ehed qul eûzû bi rabbîl feleq qul eûzû bi rabbin nas. Ulemayê me dibêjin dibê el Quran mane şîfa di destê Xwedê de ye. Madem ki di destê Xwedê de ye el Quran û şîfaun min kullî da illa el mot. El mot heq e yanî el mot zehmet e. Fa dibê derman heye Nexweşiyê bikujî û heye nexweşî. Lakin wextê ku behweriyayî bi Xweda bî û behweriyayî bi Quranê bî û riya wî rast bî û dua bikê ji xwe duakekî rastî bi qelbekî bi dilekî paqij û bi dilekî hadir Rebbil Alemîn wê jê re Talaba wî bi cihê ênê û wî şefa jî kê. Resûlullah tişkî dî dibêjî, dibê rubbe eş'etha eğbera merdûdun bil ebwabî la yu'behu lehu. Kes çê ku dî jî dergê xwe wecî wî Kes guh lê nake. Cilê cilê te û gemara te û pora te û ti tê te vê dê jî wê çi tê çê cema. Dibê lew eqseme alallahi la eberrah. Dibê got ya Rabbî meselen tê filan kes û rehet kî. Rabbil Alemîn wî rehet kî. Çi ji Xwedê bixwaze Xwedê Ya Rabbî tê vê nexweşiya hay ser mêlênê wî rehet kir. Lew aqsama ala Allahi la abarra. Fe îzen em dibêjin Quran fîhî şîfaun linnas. Û Resul Rabbil Alemîn wilo gotiya. Madem kî Rabbil Alemîn gotiya gotina wî heq e û gotina wî rast e. Û şîfa bi derman di destê Xweda de ye û şîfa û bê derman jî bi destê Xweda de ye. Fe madem kî bi derman di destê xwe de ye û bê derman bi destê xwe de ye, mumkin şîfa ji însanek ji mirovekî re bê, bi Quranê şîfa jê re bê û mumkin bi tişkî dî jî bê. Lakin Resûlullah çi dikir? Ewelen Resûlullah carna derman bû, der der derman îstimal dikir. Ne ku manaya em derman jî dînin ele cenib û deribna bi Quranê û bi ayeta û dervna her du dixistine nav hev de. Derman û dua. Maşallah. Derman û dua. Her du weke tu bêjî vê nef'ê nekir ya dî wê nef'ênî. Fe mana wê ji wê nexweşiyê derket xilas bû. Illa weke ku me got me got yanî illa sam el mot yanî ew heqe tişkî. Di Quranê de seyda şeş ayatê şîfa hene. Şeş in, ew ne ne dihê ku em nabêjin, bes şeş ayet in. Serê wana El Fatiha ye. Ti karê wa ayeta bînê ziman? Ne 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 çik nekirê bes vaya em em deynên wê wextê me çî. Nunezzilu minel Qur'ani ma huwe şifaun ve rahmetun lil mu'minin. والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور ما شاء الله الفاتحة شفاء قل هو الله أحد قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس أف شفاء ما شاء الله هنا كدي تشتك بيجم دبي أقصر سورة قرآن دا سورة الكوثر دبي أف سورة الكوثر جزءك جوينا شفاء إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر دبي ده ده كلمة له ده كلمة له جزئي أو تعليمات دبيجن دبي وقت جو بخيني بفلان طريقي بخيني وخدي شفاكي دبي ما شفات دستي رب العالمين ده دبي ده كلمات أو كلمات دبخيني هم شفاتي ده هيا و hem Xwedê te dirziqînî jî kê tu bixwazî rizqê jî kê tu rizq jî Rabbil Alemîn bixwazî çîkî. Îden ev ayetê hene sit ayet men ha hinek me sê çar pênc çi wa gotin yanî. Ev ayetê ayat û şîfa in. Maşallah. Mamoste. Ez dibêjim me di muqedîma bernama xwe jî got, me got Quran tiştê herî şêrîn û ji her tiştî şêrîntir e li ber dilê xwe de. Naam. Yanî ka em ê çawa vê ji beşdarê xwe re şîrove bikin û em ê delîl çawa bi wa bidin zanîn û Quran tiştê herî şêrîn e li ber dilê Xweda. Li'eno tiştê ku Xweda ji îbadê xwe xwest û dixwazê bi Quranê ye. Û tiştê dibêjiyê wan nekin di Quranê de ye. Fewextê ku ev xebera Rebbilalemîn e û gotinê Rebbilalemîn in, manayê gotinê Xweda Nêzîk in ji Xweda re û Xweda hiç gotinê xwe dike. Xweda hiç gotinê xwe dike. Di mujtemeyê me yê beşê zê min dibêjin bi filan kes xwediyê gotina xwe ya. Yanî xwediyê gotina xwe tişt gotina xwe navegerî. Fe ev gotinê Xweda ne. Madem kî gotinê Xweda ne îzin Xweda hiç gotinê xwe wê kî. Wê hiç gotinê xwe kî. Resulullah çi dibêjî? Dibê el an Abdullah ibn Amr ibn al-As. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن أحب إلى الله من السماوات والأرض ومن فيهن. حشيت كلي أنا قوتني وين حش قوتنا خدك وقوتنا خو العرضين أخي وقوتنا وين الجميع بقدرها واشتغالي جنب قيمتها فلذلك حشيتك رسول آه رسول حديث جديد عن ابي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دبي فضل كلام الله فضل كلام الله عز وجل على سائر الكلام كفضل الله على غيره. الله أكبر. كفضل الله على غيره. معنى گوتنی خدا دوی درجه گلکی بلندنا و دوی منزله بلندنا حيش گوتنی خوی کی حيش گوتنی خوی کی بهترش گوتنی غيري خو يا دي تري ابو هريره تجبيجي نبي طبعا رسول الله حديث رسول الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فضل القرآن على سائر الكلام كفضل الرحمن على غيره. ما شاء الله. فضل القرآن على سائر الكلام كفضل الرحمن على غيره. ودمجتمعي ما بشري ولا بشيء دبي كلام الملوك ملوك الكلام. كلام الملوك قوتنا ملوكا ملكي قوتنا خلقيا ملكي قوتنا يا. ايه فوقتي كلام رب العالمين اجى تشتكي قالكي بلندا ورب العالمين حش قوتنا خدك. دبيجن أهل القرآن أهل الله وخاصته. يعني أو كسيجو لخواندنا قرآن خودي درد كذا و قرآنی وەکە زاگۆنێک خودایی دبینە و بەکارتینە تشتێ گۆ قورئانێ ژێر ئەرێنی کریە بەکارتینە و تشتێ گۆ قورئانێ گۆتی حەوزا خۆ ژێ بکن ژێ دوور دکەڤە گەلۆ چما ئەڤ گۆتن هاتیە گۆتن انو اهل القرآن اهل الله وخاصته. أيوة حديثك رسول الله يا حديثك قدسي وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. أحبه. فإذا أحببته كنت يده التي يبطش بها ورجله التي يمشي عليها. فأفناجي وقتي گوتنا رب خدات خويني وقرآن گو خدا داخستیا جی آسمانا آنی عردا قلبی محمد. و ژێرە بەیناندی ئەڤریا قەنجا و ئەڤریا نەقەنجا و ئەڤ خێرە و ئەڤ نەخێرە. وەختێ گو ئەڤنا بوو مادەمکی تا التزام کە تەبیا مکرد ئەژێتی قدری تەگرم. وقت المجتمعي مدد بخيوت وقت تتخبرام دبي از قدري تقرم وتبيان تبيان بكي از نيزيكي مني وحبيبي مني وتقنجي جمرة. بيجا افناجي ما دام كي ت گوتنا خدا ددینی سر سری خوا. و ما دام کی ت بگوتنا خدات کی. و ما دام کی تدريا خدا دي فتبوج أهل خدا. أهل خدا شلون؟ جانبيت تسكني. مساعداتك حشتك قيمة ديتا منزلية ديتا. Li'ennu tu ehlî Xwedî yî. Ma ev tiştê hene em ji ber xwe vê bêjin û li hineka gotiye na ne ji ber xwe va ev gotina Resulullah ma em em her ji ber xwe vê bêjin. Resulullah çi dibêje? Dibê an Enes ibn Malik an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem inne lillahi ehlîne minen nas. Kes neqeba we û Xweda de neseb nîna û eşair nînin. Kî nêzîkî Xweda ye ê qenc bî û ê jî Xweda bitirsî û ê ku diriya Xweda de bî ew digihê cem Xweda. Ema ê dîtirê kesî leyse beyne Allahî we beyne el-îbadî neseb. Neseb çi ye? Neseb taata û îbadet e. Inne lillahî ehlîne min nas. Qîle men hum ya Resûlallah? Ev kî ne? Ev ê ku ehlê Xwedê ne. Qale ehlul Quran. Ê ku Quranê ya û kêfa wan ji Quranê re tê û Quranê dixwînin û guh didinê û tiştê ku ji wan dixwazin ji wan dixwazê dikin hum ehlullahî we xassatuh. Xwedê wa merkezekê didê wa û mekanekê didê wa û qîmet didê wa. We ehlul Quranî hum urafau ehlil cenne. Maşallah. Ehlul Qur'anî ve hefazatuhu hum urafau ehlil cenne. Urafa ehlil cenne çi ne? Dibê ruesayê ehlil cennetê ne. Ew ruesayê wan e. فإذا أف حديثها أنا رواه ابن ماجه وصححه الألباني فحديث صحيحة إنه أهل قرآن هم أهل خدينا و ئەهلێ رب العالمینن و خوەدێ مساعداوات کی و جانبێ وا سەکنێ وەکە حەدیثا قودسی وما زال العبد عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته فإذا أحببته كنت يده التي يبطش بها يده التي يبطش بها ورجله التي يمشي عليها ولئن دعاني لاستعاذني لأعيذنه آه. ف Belê te tiştek anî bîra min mamoste. Ya vî qasî em pesnê Qur'ana pîroz didin kelamê Xudanê Îzzetê ye. Tişta herî şêrîn e li ber dilê Xuda. Dermanê wek gotî kesê nexweş e. Lê dema ku ji diya me Ayşe lêpirsîn kirin razîbûna Xwedê. Got ma exlaqê pêxember silavên Xuda lê bi çi awayî bû? Bersiv da wa got kane xuluquhul Quran. Mîna Qurana pîroz bû. Gelo lêpirsînek dikeve wê navê de. Çima diya me Aîşa razîbûna Xwedê lê exlaqê pêxember şeband bi Qurana pîroz? Dikarê vê yekê ji ber zelal bike? Yanî wextê ku ji wara gotin wedehandiba û fesilandiba û şerh kiriba sê çar roja jî xilas nedikir. Çar nedikir Resûla wilo ye û Resûla wilo ye Resûla wilo ye Resûla muxtasar mufîd jî ku ji wara got ku kana xuluquhul Quran. Li Quranê meyzin. Tiştê ku Quranê gotiye ewî dikir. Tiştê Quranê men'a wî kiriya ewî ewî dûr ketiya. Tiştê ku adabê di Quranê de û exlaqê di Quranê de ewî ser xwe tebiqandiye. Ser xwe tebiqandiye. Femana wê çi ya? Ku înû Quran ew dimeşî. Quran e û dimeşî. Quranen yemşî alel ard. Maşallah. Kana Quranen yemşî alel ard. Îzen yemel tiştê ku jê metlûba di Quranê de pê dikî, tiştê ku Quran men'ayî kiriya men'ê dikî dev jê berdaya, Quran qiseta tênê ji bo ku xelk mesela ibretê jê bigirin ew li wa qiseta dimeyzênê li wa çîroka dimeyzênê û dû li gor wa çîroka ibretê ji xwe re jê digirê û dû va de dimeşê û tişkî dijî tiştê ku Quran jê razî bî ew razî ye. Tiştê ku Quran jê nerazî bî ew nerazî ye. Wextê ku Ayşe muxtasar ji ware got wextê şera kiriba 4-5 roja xilas nedikir. Ka di filan deverê de Resulullah wilo ye, filan deverê de wilo ye, filan deverê de vêce muxtasar war got ku Quran ew meşê ser ser erdê. Tiştê ku tu bixwazî zanibê di Quranê de ye. Kana xuluquhu el Quran. Ulema me dibêjin dibê çi? Dibê Xweda gotiye we inneke le ala xuluqin azîm. Xuluqin azîm çi dibê hinek misilman çikî dikarê tiştekî ji wa derxê. Çi ya? Dibê qed eflehel mu'minun ellezîne hum fî salatihim xaşi'un. Evêka. Wellezîne hum anil legwi mu'ridûn. Wellezîne hum lizzekatî faîlûn. Wellezîne hum li furûcihim hafizûn. Illa ala ezwacihim ew ma meleket eymanuhum fe innehum geyru melûmîn. Femen ibtega wera'a zalike fe ulaike humul adûn. Wellezîne hum li emanatihim we ahdihim ra'ûn. Wellezîne hum ala salawatihim yuhafizûn. Ulaike humul warîthûn. Tiştek belaş nîne. Ellezîne yerîthûnel firdewse hum fîha xalîdûn. Maşallah. Ev exlaq, exlaqê Qur'anê ye. Ê Qur'anê ye û muxtasar mufîd ji we re got diya me Aîşa û got ne hewce ji we re şer'e ku min rûnim 34 roja di Qur'anê meyzin çi tiştê di Qur'anê de heye Resûla tebiqandiya. Çi ser xwe tebiqandî û pê kiriya û çi dû jê dûr ketiya. Yani çê tê fêmkirin bi kurtayî û Quran yemşî alel ard. Aha, kana Qur'anen yemşî alel ard. Yemşî alel ard, ser erdê dimeşî. Hega tu bixwazê tu Resûlê Xwedê baş nas bikî her Qur'anê bixwî. Tiştê ku Xwedê Teala di Qur'anê de emrê me pê kiriye Resûlê Xweda bi kar tanî û lê Xwedî derdiket. Û tiştê ku Qur'an nehya mirov jê dike Resûlê Xweda hefza xwe jê dikir û jê dûr diket. Her wiha Çîrok in ew qeset in wek gotî umemê kevn di Quranê de hatine ziman, pêxember ji wan aqil digirt, wek gotî ibret jê digirt. Ê baş e, Qurana pîroz û werîsê Xwedayî qalind e. Werîsê Xwedayê ê ku wek gotî digihêjê erdê. El-Quran heblullahil memdûd îlel ard. Rebbil Alemîn çi dibêjê? Dibê we'tesimû biheblillahi cemî'an. Werîsa şelîta daketiya. Tu bixwazî bigihê Xweda di ev şerît terefê wê na serê wê şerîtê destê Xweda de ya. Serê wê dî di destê te de ya. Tu bixwazî bigihê Xweda tu xwe berê digot filan kes rêberê wî heye. Rêber. Rêber çi ye? Ew di wê riyê re dida pêşiya wana, ew digihandin di qonaxa ku ew dixwazî. Digot meyzê tu ji riya em dernekevî. Tu derkevê bombel vî alî hene, bombel vî alî hene, tê wê bi te de fecirin, manayê tu çûyî dideyî. Îzin dû min de bimeşe. Ev jî divê ev werîsa, ev Hebla, ev ev şerîta, wê şerîtê bigira, ew şerît wê te gihênî Rebbil Alemîn. Lê eno terefekî wêna destê te de ya, terefê dî cem ku cem Xweda ya. Wextê cem Xweda ya, te tê dû vî şerîtê de meşî û dû vî çikê re meşî, çavê xwe bigira û bimeşa, tu winda nabî. Tu winda nabî, lê eno tê gihê riya xwe wilo, riya te wilo ya. Kê kê wilo ji me re gotiye? Ma ka delîla me çi ya? Delîla me heye an Xuweylid ibn Amr al-Adawi al-Khuzai an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem qale inne hada al-Qur'an sebeb sebeb şelîta werîsa tarafuhu biyedillah بدون تشبيه يعني وطرفه بأيديكم فتمسكوا به. شو تيجي؟ فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده أبدا. رواه ابن حبان بسند صحيح. حديثك صحيح. Ka bi kurmancî ji me re bêj. Ma got eno ev werîsa di destê dest terefekî wî di destê Rebbil Alemîn de ye û dest terefekî wî di destê te de ye. Wextê tu bixwazê bigihê Rebbil Alemîn û tu bigihê Xweda di wê şerîtê re bimeşe. Tu wê şerîtê got hey şerît wê te gihînê Xweda. Şerît çi ya? Qur'an e. Wextê ku tu Qur'anê bixwînî û tu emel bi Qur'anê bikî û tiştê ji te bixwazê tu bikî û tiştê men'a te jê bikê tu xwe jê dûr bikê ev Qur'an wê te gihênê Xweda. Piştî ku tu gihandî Xweda welew ku innehu tu te rê jî nas nedikir û tu çavgirtiya lêken lakin werî ji destê te de ya. Werîs di destê te ya, ew werîs te digihênê ku digihênê çikê. Wextê te re hinek hespê xwe çik dikin, dibê me me ber hespê xwe tewilan. Di tewilênin şelîtayê gelekî bilind a, dirêj a. Dirêj a mumkin a kîlometrekî jî dibê. Dibê ez mutemin im. Çima tu mutemin? Dibê serê serê şelîtê destê min de, serê werî hefsar di destê min de ya. Hefsarê wî di destê min de ya. Madem ki hefsar di destê min de hefsarê vî hespê yana herî ku yê li min vegerî. Mamoste Quran şefaetê ji xwediyê xwe re dike. Hema wilo ez dixwazim tu vê pirsê bikî ji ber wextê me bi dawî dibe ez dixwazim ez vêya ji te bibîzim. Quran şefaetê ji xwe wek gotî ji wî kesê ku ew kesê ku li Quranê xwedî derdikeve her wiha Quranê dixwînî. Şefaet berî ku em bêjin Quran wasîteya şefaet e. Şefaet sê new'ê şefaetê hene sê çikê. Yek jî şefaeta înû kete êgir de yek kete êgir de û berê Quran dixwe bes guneh newî hene kete êgir de wê bi nihayê derkeve lakin ketê Quran wî ji êgir derdixî. Taban Rabbil Alemin derdixî. Yekî. Ya di duwa şefaeta Qur'anê wasîteya. Wasîta wî nahêlê ku bikeve êgir de. Ya sisiya inu ew xwe asla nekete êgir de. Însanekî salih bû, ehlê Xwedê bû û misilman bû û riya wî rast bû ew xwe nekete êgir de. Kete cînetê de. Qur'an divê erê kete ketî cînetê de lakin divê bilind bibê. Merteba wî merteba wî bilind bibê li'ennu ev ehlê min e. Ev ehlê min e û ez dixwazim ku ez merteba wî bilind bikim. Vê Resulullah çi dibêjî? An Ebî Umamet el-Bahîlî. An Resulî sallallahu aleyhi ve sellem qal. Qale iqra'ul Qur'an. Bixwînin. Fe innehu ye'tî yewmel qiyameti şefî'an li sahibîhî. Şefî'a. Rewahu Muslim hedîs sahîha. Yan wê dereca wî cinetê de bilind kî. Yan weke ka hekat êgir bi wî derxê pê hesab wala ba filan keso. Ka ehlê me? Ka wê bi mira ehlê me? Wala ehlê te kete êgir. Êgir çilo? Cem Rabbil Alemin inu ev ehlê min a wî wî êgir derxa yan nahî li ku bikeve êgir ta. Dibê weka mertal neqeba wî êgir ta bê ma ev ehlê min ez nahî li ku bikeve êgir ta. Taban em mudelele cem Rabbil Alemin li enu gotina Xwedê aya kes nikare reda Rabbil Alemin bike bes li enu ku gotina Xwedê cem Xweda mudelele dibê mertal bê ez nahî li me ev nebikeve êgir da Ya Rabbil Alemin weka dibê ruba eş'ese aghbara merdudun bil abwabi la yu'bahu lehu lew aqsama ala Allahi la abarra. Xwedê bixwazê ev jî kê Qur'an e madem kî gotina Xweda ya û gotina Xweda bilind e û got ya Rabbî ev ehlê min e û li dinyayê gelkî guh dida me û daîm bin re ya wî nehêle bikeve êgir bixwe. Nakin. Baş e, em gelekî spasiya te dikin mamosteyê birêz û û qedir buha. Gotina dawî wek te çi şîretê wek ana em bû havîn û zarok diçin mizgefta xwe fêrî Qur'ana pîroz dikin te çi şîretê li mamosta dike, li seydayê mizgefta dike û her wiha li Kesin ku ana li me beşdar dibin di milê Quranê de te çi şîreta li wa dike? Mademkî ku Quran gotina Xweda ye û ev ê ku elaqetî wî û kêfa wî ji Quranê re bê û guh bide Quranê dibê ji ehlê Quranê û dibê ehlê Xweda. Mademkî tu dibê ji ehlê Xweda femana xwe fêde kirin. Fêdek li dinyayê te kir û fêda mezin li axretê kir. Û tu ê ku bi aqil bî wê li fêda xwe gerî. Li fêda dinyayê jî gerî û li fêda axretê gerî. Resûlullah çi dibêjî? Hedîsa Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Qala an Aişa. Qala qala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ellezî yeqra'ul Qur'an ve huve mahirun bihi. Yani zanî bixnê xweşik bixwînê yani. Ma'a sefera. Bi melaîketa re ya. Kî ne melaîket? Melaîket jî ew jî derecat in. Ev melaîketê xas in. Ê xas jin sefera dibê evê ku wehî tanîne ji enbiya û rusula re. Wê bi wa re bî roja qiyametî. Maa es-sefera el-kiram el-berera. Roja qiyametî. Dibê ê ku vêce wellezî yeqra'u l-Qur'ana ve huve yute'ti'u bihi ve huve aleyhi şeq zimanê wî na nayênê û lalika û nikarê gelkî Qur'anê bixwînê bes ma ezal tiştên çem Xwedê belaş nîne dibê lehu ecran lehu ecran ecr te'eb û ecr qîraa feîzen wextê ku ku ev Qur'an vê mekanetê didê te û fê menzîletê didê te û tişkî dî jî kê heye didê te hedîs negiha derecet siha lakin em dibêjin înû me'na wê sehîh e hedîsa çi ya dibê men qera el Qur'an hedîsa Resulullah an Elî ibnî Ebî Talib. Ali bin Abi Talib gotiye Qala qala Resulullah men qara el-Qur'ana fastazharahu hafz jî kir feehelle helalehu ve harrame haramahu adkhalahu Allahu el-cenne. Maşallah. Mû bes wilo. Ve şeffa'ahu ew bû bû şafi'i ji xwe re jî kiriya fî eşretin min ehlî beytihi kulluhum qed wecebet lehu nar. Yani nego ew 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 xilas bû wê ehlê xwe jî xilas kî. Ê vextê ku tiştekî wilo vê menzîletê bidê te û vê mertebê bidê te ya însan û vê qîmetî bidê te cem Rebbil Alemîn û te xilas kê ji dinyayê û te xilas kê ji axiretê û fêdê didê te jî kê tê didê xwe û tê didê ehlê xwe. Gerek te daîmen destê xwe vê vê Quranê re bijdînî û tu bixwazî tu bixwênî leylen neharan û tu dev jê neberdî lê enu ev jî kê werîsa wê te gihênî Rebbil Alemîn û ew werîs kete destê te da. Çavê xwe bigira û bimeşe tê mezîn gotigahê hizûra Rebbil Alemîn û meclisa Rebbil Alemîn. Fe ê ku bi aqil bî wê daîmen neqaba wî Quranê emar bî. Gelkî spas mamosteyê giranbuha û bi qedr û qîmet. Em gelekî spasiya te dikin. Bi rastî jî te xeleka me hem te zengîn kir her wiha jî te ronî kir. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe, mijara me bi dawî dibe. Heta nîv xelekeke nû û mijareke nû û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.